Bernama Dengê Botan dem baş temaşevanên hêja û delal em dîsa li Bakurê Botanê gundê Dêra girêdayê Herzex binyet çiyayê Gabarê çend gotin û nêrînên miletê me yên koçer em ê şara bisînin belê kemken em hev re herin nêv koçeran. Berê temaşevanên hêja em dengê botan Ked û xebatên xwe gundê Girêdoyê Herzexa Rengîn, pîşbeyê Çiyayê Dêra û Gabara Rengîn gundê Dêran e. Xwişka me jî eşîra Giran, eşîra Qîrwa ji bajarê Sêrtê hatine vê dê çendî gotin û nêrînê we jî em bisînî. Navê te bi xêr tu xwe bidî nasîn. Reqiya. Xwişka Reqiya em niho li çadira konên te de ne, konên hewayên Koçeriyê. Jiyana koçerî tu ji me re behsê bikî çawa dimeşê? Ez dibêjim û bi xêr hatin, ser çavê min re hatin. Em gelkî bi hatina we keyfxweş dibin. Û em jî welleh koçer in. Mesela em diçin Xwedê sal 12 mehê Xwedê ye em diçin zozana mesela em ji derve ne. Em zi havînê diçin Feraşînê diçin ez ji te re bêjim Govîjokê em diçin meydanê, em diçin meydan Zengilê, em diçin wa dera ve diçin diçin Feraşînê. Em payîzê jî destekê têne va dera, mesele têne ciyê xwe li va da çêdikin. Em zivistanê jî li va da ji xwe re çadirê xwe vedigirin. Em zincê xwe çêdikin, mala xwe têxin tê de. Îş û mîşê xwe wisa mesele kar dikin. Û heyata me jî wela em jê memnûn in. Çimkî me wisa kiriye wisa xwariye. Erê Xwedê me wisa kiriye wisa jê xwariye. Hûn ji vê de dema çî Feraşînê mehên Gulanê hûn çend roja dimînin rê ve heta hûn çî Kanî Masiyê, Feraşînê, Meydana Kulya, Meydan Zengilê? 10, 15 roja, caran he 20 roja. Erê Xwedê 20 roja em dimînin. Em îro li vir datînin. Sibê ji vê derê bar dikin diçin hesêbî ba gund li wê derê datînin. Navên ew derên hûn çadirê xwe datînin navê we yên tê bîra te tu dikarî ji me re bijî heta Feraşînê. Ez dikarim mesela îro ji vê derê diçim xwedê min vî alî vî hîç nedîtiye. Ez hêja heyatê di îlk ên di vir vihatime. Lê mesela wî alî Sêrtê vebe ez bêjim me ji me ji çiyayê reş bar dikir em dihatin me digotê Panzê me lê dadanî. Me sibê bar dikir em diçûn me li me li basa dadanî. Me li basa bar dikir em diçûn em dibêjinê Îşê Hemed me li wir dadanî. Em roja di derdiketin em diçûn me li Qelendera dadanî. Em roja di diçûn me xwe dida Dêrîşkê. Em roja di diçûn Ebûbekira. Em diçûne ez ji te re bêjim deriyê Sora. Em diçûne serê kaniya ro ez ji te re bêjim Cemal wa de heye, Deşta Rava. Em diçûn me li wa dera dadanî heta wisa wisa em diçûn Besta. Me li Besta ji xwe gava dadanî mesela te dî em diketin Bestê di best û best heta em diçûn me xwe dida Gebû, dibêjinê Gebû. Gebû em di wir derdiketin deriyê Qaçik. Em diçûne deriyê Qaçik me lê dadanî. Ji xwe gava em deriyê Qaçik de diqulibîn Qutmis bû, Meydan Kolya bû, Meydan Zengil bû, Meydan Casûs bû. Ez ji te re bêjim em diçûn wa dera. Bihara zozanên tu li gerayê jiyana xwe de en zozanên xweş û dewlemend kîr zozan? Xwedê Feraşîn ji hemû zozana xweştir bû. Feraşîn ji hemû zozana xweştir bû. Înşela meha Gulan û Nîsanê em biçî Feraşînê, Kanê Masiyê, em çayê çêkî û gola çalanê emera xwe em biharê jî hûlê hewa wê de bibînin înşela. Înşela qeweta Xwedê rojkê hakî keyfxweş em wisa wê rojê jî hevû di li wê derê bibînin. Erê wallah. Em spasiya te dikî ev axaftinê te, gotinên te, misafirperweriya te tu her hebî, tu her dem xêr û xweşiyê de. Sax bin Xwedê silametê bide we hûn jî ser çavê min re hatin. Temaşevanê jî em niho li kozga berxa dane. Wey hûn dibînî berxên me jî hemî vê dine. Birayê me jî em ê çendî pirs jî bikî. Bira navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê me Evdirehman e. Ez xelkê Sêrtê me. Eşîra me eşîra di Dêryayê. Eşîra di Dêryayê. Ez eslê em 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 qîroyî ne. Jiyana me koçeriyê zaf xweş e. Zaf xweş e. Zaf xweş e. Heywanê me em vê bar em heywanê me heye pazê me hen nîvî zayê nîvî nezayê. Em hatin zistana tên hezexê em bihara diçin zozan em diçin zozanê Fireşînê em diçin Marînoz em diçin heka zozanê Katwê Jîlka em diçin Meydan Zengilê em diçin Warê Kurdo em diçin Şirşilêra. Em tên govîjokê, em payîzê em jor de dadigerin, em tên dîsa em em gel tên vê derê, em gel dimînin alê Sêrtê ve. Hûn çend malbat hev re diçîn, hev re tên? Em malbat in, hema hemî em em malbat in. Em depazin mala em em malbat in. Erê, em yek malbat in. Çend pazê heve hene her malbatê? Her malbatê hezar e, 1500 e, 2000 e, 900 e, 800 e wisa ye. Bes karê heve koçeriye yanî tu derdî cihê heve. Karê me koçeriye, karê me koçeriye. Ti karê me elhamdulillah dîsa jî normal e. Neqê nanê me jê tê. Peki hûn mesela gundên heve hene an tu nînin mesela. Gundê me çiya rast dibêjinin. Herêma Bota Ca rast bêjinin min heyî. Hûn niwê dê nasekinin, hûn her dem pêtir digerin. Em nasekinin, em ê nasekinin. Ya riya me tê tune, teng e. Miletê di zehf in ha. Yê riya me tê tune. Yani gund şerek hindik e. Erê Xwedê hindik e. Erê Xwedê hindik e. Ê te kî zozan bibê em ê bidî te deqene gundê te em ê bibî wê de deqene mastir bibe. Êne zozana dibdî me jî dîsa jî tira me nake. Em zehf em, em zehf in. Mesela roja min dema kebara tu radibî, tu ewilê yekemîn îşê tu dikî. Yê niha li vir. Yê vê tu çi îş? Ewil pez berdidim. Pez ber pez stav berdidim. Ez hênde pez ez hê bê manê yê doxin yê aviz ez berdidim diçe. Eva de hênde evîn mêjînim. Ev hûdê didimê. Ez têm nav berxika. Kî nexweş e, kî ne nexweş e ez ez ya li didim. Berxên te yên nexweş hene an nînin? Walla hene zaf hene. Ew yek dere xwe dirêjkiriye. Ê konî hade jî hin hene. Maşallah wey beytarcî xwendevan tu jî fêm dikî yanî. Xwedê eynî beytar nîvê min fêm nakî jî. Erê Xwedê. Rast e dixwînî lê hewe wey hewe jiyan nakî nêv de. Ew sed car jî bixwîne nîvê min ew nîvê min fêm jê fêm nake. Erê Xwedê. No çend çeşîtên berxe hene tu bi kurî ji me re bêjî. Ev ser reşik û kevç e. Ev ser belek e. Ev gewîsal e. Ev tebeş e. Ev a ger e. Zehf in, benzîn e, sor in. Qemerek wê kevç in, tebeşek wê kevç in. Bes me digot qey hema berx berx e. Na berx hemî ne berx e. Con in, reş in. Ev serek wê kevç e. Erê. Çawa? Ev riserek wê kevç. Riserek wê kevç. Wê kevç erê. Hemdanî hene an tunî? Hemdanî wa hemdanî û mijadekî. Dirane normal e. Erê normal e. Hemdaniyê guhê wan mezin in, ne? Na, ev yê normal e. Erê. Tu gelê sax bî em spasiya te dikî. Hûn ser çavê me hatin, ez ji we re spas dikim. Hatina vê derê heta heta Cizîra Rengîn hûn ser çavê hatin. Sax bî spas. Belê temaşevanê jî em ji çend gotinên gel em ê bisînî ji derve jî û ji derve qûna de jî em ê çend Gotin şer bisînî bawerim bername dilê hev hemî temaşevanên hêja. Navê te bi xêr? Navê min Fatima. Xwişka Fatma Jiyana koçerî xweş e, ne xweş e? Tu ne çi karê dikî vê de? Wala jiyana koçeriyê ne xweş e lê em em dest pê dikin em dikin. Tu roj keba rabî tu çi îşê mesela ewilê dest pê dikî heta îvara? Em sopê dadidin, em diçin hewîn pûta hewîn didinê ya bexa didinê ev em ka ocaxê pêz radikin. Îşê zar malê dikin, zarok diçin ber pêsan vê îşî dikin. Zarok jî hûrî sar e, hûrî ew jî cemid. Ew tê nav heriyê, tê nigê ot bi herî, destê ot bi herî. Be min çi dikin? Barkê hûrî dicemid jî, ne me? Ey wala dicemid. Navê çi ye? Navê Medîne ye. Medîne nav dinê bi zoriyê neve çin me tevê naçin mektebê. Wala naçin mektebê. Na. Hemî çi naçin hiç. Hemû jî naçin. Xwedê. Êda bila Xwedê quwetê bide te, tu her dem xêr û xweşî de bî. Tu sax bî, tu jî sax bî. Navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin? Navê min Leyla ye. Ji ku Leyla halê te, rewşa te, jiyan çawa dimeşin ê bi koçeriyê de? Wela sax bî gelekî spas dikim. Destpêkê yanî serî de hûn xêr hatin. Sax bî spasê te. Yanî ji bo bernameyê we yê ku yanî hûn çê dikin wekî çanda me koçerî hûn yanî wisa yanî dibêje bi dinyayê yan wisa didin naskirin em yanî gelekî yanî wisa bi vê keyfxweş bûn. Hatina me jî bi taybet em gelekî keyfxweş bûn. Yanî em koçer in yanî em niha koçerê Sêrtê ne. Em niha hatine alî em bêjin alî Herzexê, alî sînorê Mardînê. Yanî wisa jiyana me hemî wisa heywan yanî di nav heywana de derbas dibe. Wisa koçerî ye. Em biharê diçin zozana û Havînê dadigerin em jê re vê derê re dibêjin deşt. Yanî wisa yanî. Hûn çend meha dimînin deştê? Hûn çend meha dimînin zozana? Vallahi yanî hema hemen hemen hema bêje nîvî ye. Yanî em bêjin çar çar heta em diçin zozana Me em bêjin mehek derbas dibe û sê çar meha jî em pas didoşin. Hesabî me yê kurmancî yanî em bêjin deh roj, 15 roj payîz diçe em berî xwe em dadgerin deştê. Yanî hema bêjin nîv nîvî ye. Nîv nîvî ye. Yanî em wisa yanî ev ev dikin. Zivistanê jî yanî zay serzana pêz e. Yanî pez dizê berxik berxik çêdibin, mêjandinê vî heye, kozkirinê vî heye em bêjin. Kon vegirtin heye. Gelekî em bêjin tengî vî heye. Mesela tengî tên em bêjin şilî zehf çêdibe. Tabî sar sar e berf tê. Em par yanî em bêjin alî zinariq bûn yanî dica berf hat yanî em zehf tê de perîşan bûn. Lê îsal yanî hê wisa elhamdulillah hê tiştekî nehatiye. Yanî em dikarin yanî wisa bibêjin yanî jiyana me koçerî em bêjin çiqa aliyê vê xweşî heye wisa aliyê vî wisa nexweşî jî heye yanî wisa di nav de em zû yîprama dibin wisa ked û emekê me hema hemen hemen bêje milet yanî xel dixwe. Çima em îro yanî em pênc mal in hatine vir koda me yî ku me ji vê dê girtî yanî li ser me hatiye 340 milyar derbas kiriye. Yanî mesrefê ku me li vî erdê kiriye. Yanî tu mêze dikî zarokên me jî zehf hûr in. Yanî wisa em nav de wisa perîşan dibin, wisa ev dibin. Emegê me, keda me hemî xel dixwe. Bi vî rengî dema em diçin zozana jî heman tişt. Vêrgî ne yanî tu mêze dikî tabî yanî ev dibe. Wisa em dikarin vêya bêjin yanî. Sol dozeme ji xwe kuçe her dem ji derve ne. Tabî tabî yanî jiyanekî me yê wisa em bêjin doxal heye yanî em bêjin çandekî me yê wisa xwezayî ye wisa ev xwe dispêre yanî dîroka yanî wisa pir kevin ê çandekî me yê kurdînî kevin heye lê bes niha dema roja îro em mêze dikin vê sedsalê li ser yanî wisa bandora çanda wisa em bêjin Bajarî li ser hakim bûye. Ev jî çi ye? Yanî em bêjin ev aqilê telefonên ku hene, wisa medya civakî ku heye, wisa li ser tesîra xwe yanî wisa aliyê olumsuz zehf ser kiriye heye ez karim bêjim heye mesela. Lê bes mesela em wekî koçer çanda me hindekî milan de jî gelê care mesela ez miletê me rexne dikim ez dibêjim yanî Zanist bêjî bîlim pêş ketiye em hindekî vî warî de em paş de mane. Çima em paş de mane? Em zarokê me naçin dibistanê. Niha mesela em gelekî cara dixwazin pezê xwe bifiroşin herin. Bajar wisa nanekî me wisa rehet çêbibe, jiyanekî me wisa rehet çêbibe, em ji vî zor û zehmetî derkevin. Meslekî ku em bikin tune. Hanê dibêje yetenekî ku em xwe pê bigirin xweyî bikin tune ye. Ji ber ku yanê em nika ne saziyekê de hanê dibêje qurûmekê de em nikarin cî xwe bigirin û kar bikin. Ji bo vê yanî em hindekî em milî me paş di mayê ez dikarim yanî viya bêjim mesela alî wisa bajarbûn de alî wisa saziyên civakî naskirin de alî wisa gelekî yanî xwe îfadekirin bûne zimanê yanî xwe parastina xwe jî ve em yanî em kêm mane mesela. Di nav koçeran de însanên ku herî yanî wisa îro yanî wisa em Di nav îş de, di nav xebatên yanî koçerî de ya herî yanî wisa îro zehmet dibîne dayîk e, jin e. Çima? Em bêjin zilam tenê şivantiyê dike, pez re mijûl dibe, jin zarok xweyî dike, mal xweyî dike, şîvê çê dike, firaxa dişo, hevîr distire, zarok xwedî dike, dîsa tê nav pez, kayê dadigire, ce dadigire, diçe nav pez, bexa dimêjîne, yanî tu mêze dikî. Karê jin dike jî mêr diha bêhtir e. Ema yanî dema roja îro em mêze dikin diha bêhtir yê zilam ber bi çavtir e jî yê jinê. Yanî îro em bêjin yanî wekî ku îşte ev rastiya hane wekî îro çarenûsa jinê dîtin yanî wisa jinê wekî qederekê ji xwe re qebûl kiriye. Lê bes yanî ewan ne qederek e jî. Ez bi xwe wekî qeder nabînim, wekî çarenûs ez viyana nabînim. Ez jî yanî wisa hindekî newekheviya dinyayê. Em bêjin egementiya zilam ez yanî wekî egementiya zilam ez dibînim yanî. Ila xwe her tim jor didîtin. Tu mêze dikî ev qan min got yanî jin ev qasî di nav de wisa zor û zehmetî dibîne lê dîsa jî pere kûrka zilam de ye. Mal malê vî ye. Wekî mal navê malê li ser mêr tê ew kirin. Ked kedo kedo wî ye yanî. Tabii yanî aslında yanî di vir de dema tu mirov mêze dike di vir de keda jinê gaspkirin heye yanî desteserkirin heye yanî wisa keda vê piçûk dîtin heye. Em gelek spasiya te dikî, tu her hebî, tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Em jî spasiya we dikin yanî ji bo ku we ev demê xwe ji bo me veqeta. Belê temaşevanê hêja em hûn dayika xwe ne çendî pirs em ê ji her re jî bikî. Dayê navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Me hediyayê hediyayê. Dayika hediya tu vê gorê ji kê re çêdikî hûnê? Walla ji neviyê xwe re çêdikim. Ka çêke em bibînî. Ez ji neviyê xwe re çêdikim ne ne ji xwe re çêdikim. Tu zanî çêkî ne waya holî? Walla ez zanim çêdikim. Ev tiştên destê mû çêdikin tu bikorî ji me re bêşmîrî yên berê heve çi û çi çêdikirin holî pî derziya pî ta. Walla me tevn çêdikirin, me kon çêdikirin, me ber çêdikirin, me tûr çêdikirin, me lop çêdikirin, me kurtan çêd kurtanê dewêr çêdikirin. Me ev çêdikirin. Kûnê em bijî îro em ê biçîn Zozana kûnê şerstûn em ê çêkî ji xwe re. Tê bikarî çend roja de çêkî? Xwedê û pêxember konê pênstûnî me sê roja çêdikir. Vêca ez îro nikarim ji berim derehan. Ez jî extiyar bûme û hatim hîn heta êvarê di mal de me. Kûnê şerstûn çend girûvkên To diçige û çend pazamo bibire heriya wê tê bike. Ma 15 kêlo, ma 15 kêlo li gerandina wa dikirin. Û me 6 kêlo jî me li firêta wa çêdikir me dibirin. Me çêdikir me dibirin. Yanî çend kêlo bes bûye têra kûnê pênc stûn bike? Xwedê 15 kêlo me lê digerandin. Ne her du. Na yek, takek. Ma 15 li gerandinê dikirin. Û me şeş jî dikirin hevû. Hevwa. Eve çend sal e te dev jî berdê tu naçî? Xwedê va ço nehdeh sal e vêce çê nake. Ne va çadir û laylona îş hemî xira kirin. Xira kirine. Ka vêce hûn çi dibêjin, hûn çawa ne? Em dibêjin xwezî rojên berê ne xwezgan û em her dem ji duh va. Em dibêjin roja duhîş îro xweştir e. Ma vêce em çi bikin Xwedê wisa çêkiriye. Qet tişt hemî ne qedera Xwedê ne. Rast e. Eyvallah wek Xwedê be. Ev xurcizînge te çê. Ev xurcizînge te çêkiriye. Ya xwêdanoke zarokayê. Xwêdanke. Xwe dikin têde. Xwe ya pazî dixinin. Va 10 sal min çekî petertir. Hat bînî qetiyayê. Hevalê hêja xwe jî tecdîda xwe ye jî. Hûn dibîne ev xwe didin paza şivan deqene xwe paz bibîne. Heva 10 sal min çekî kevim bûye pişt pêvin nemayê. Dê ne holî bikorî ji me re çêkî holî. Wala vece extiyar me nikam çêkî. Erê Xwedê. Maşallah tu hîsa xweyî, tu mehdê te xweş e, tu şîrê miha dixwî, tu deşt û zozan digerê, çêl û çiya digerê, mêrg û kanî digerê. Değişe. Ez çim derê malê nefesa min çike. Kû dê xwara wê dê were şeva re. Melê wala westayê. De bila Xwedê quwetê bide te. Xwedê ji te razî be. Xwedê rehma xwe li dê û bavê te bike. Ka vêya tişt tişt kî memleketî te yî. Ez ji Cizîra Botan warê aşiq û evîndara tê. Cizîra Botan tê. Deke xêr û silamet ser çava. Ev tiştên hen hûn çelte, tûyre, nêvcil, sercil, tu hemî çi dikarî çêkî mesela? Erê welleh me hemî çêkirine. Min tûr çêkirine, min ber çêkirine, min lûb çêkirine, min yê kurtanê kira çêkirine, min yê dewê çêkirine, min cil çêkirine. Me hemî çêkirine. Tiştek nema. Hûn ser çava hatin, hûn ser sera hatin. Tu sax bî dayê. Spasiya te dike tu her hebî. Xwedê silametê be, Xwedê rehma xwe li dê û bavê we bike. Navê te bi xêr? Navê min wela Sakîne. Sakîne tê tanûrê de diêşire. Ay wela ez ê tanûrê de dim. Bawer bike vê sirê û vê qirê û vê çilê konîne ji xwe em sarma mirî. Bica tu ji tanûrê de dê hûrê tanûr jî germ be em ji xwe ji vê dê naçî hingî sar e. Wela hê bibore. Ne Ay wela. Karê te jiyana te Ser kûçeriyê de xweş e, ne xweş e, jiyan çawa dimeşê? Wala jiyan îdareyê baş e. Tu ji halê xwe memnûn î hûrî? Wala hakî memnûn im. De bila Xwedê quwetê bide, Xwedê silametê. Silametê bide te. Tê tanûrê de dîn hû? Ey wala ez ê tanûrê de dim. Û heviyê xwe ji te stiraya ne stiraya? Min stirayê min girik jî danîne ez ê dadim û lê bidim. Temaşevanê hêja ji xwe em dua te vir digerin vê yekê rast dest me ket. Em ê niho nanê xwe jî çêkîn, nanê tanîrê jî em ê çêkîn, em ê nişeher jî bikîn. Bawer im dilê hewe hemî temaşevanên hêja jî bi. Hî jî bername didome mêvanên hêja û delal. Em jî digerê çendî gotinên xwîşkê xwe, dayikên xwe, yê kûçera jiyana wan çendî pirs em şahir bikî. Bawer im dilê hewe hemî temaşevanên hêja bi. Navê te bi xêr? Navê maşallah. Maşallah ji Xwedê re vê çilê konînê, vê sir û seqem û berf û baranê ev ava te ji kanî maskê tê, ji dêra hînê tê, ji geliyê sondî tê, geliyê nehgê tê, ji kaniya sîvê tê, ji kî de tê holî? Wala ava min ji dêra tê. Dêra. Erê. Vê dê dêra ne bes du dêra hene temaşevanê hêja. Dêra qesirga gelî cida ye û ya vê dê nizînkî herzex cida ye temaşevanê hêja gundê dêra ye vê dê ne? Gundê dêra tê. Bêje vê vê tu çira holî dadgirî? Xwedê dadigim sarmayê qerîstek dikeve e dadigim da qene sibê em bê av nemînin heywanê me bê av nemînin. Tu çend bîdona holî dagirî? Xwedê ez 20 ez 20 bidona dadigirim ez debwê dadigirim ez ficiyê dadigirim. Ez suret lî nayê carna ceylan diçe carna em pê mişhet dibin em dadigirin. Meha en rehet ji koçeriya re kî ji meha heye yanî ya en rehet? En rehet Xwedê her sê heyvê hewa payîzê rehet. E. Yanî hûn niho rehet î. E em bên her sê heyvê payîzê piştî vê pêşiya vê bihorî rehet e. Bila serketin şara hûn her dem xêr û xweşî de bin Xwedê quwetê bide. Xwedê qatê di we jî ser çava hatin. Navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê Mizgîn. Xwişka Mizgîn, halê te, rewşa te çawan e, baş e? Baş e. Dibore. Jiyana koçerî xweş e, ne xweş e? Wala xweş e. Tu çi karê dikî mesela îro tu? Ba çi kar e la zarok heltîn datînin, em îşê xwe dikin, diçin nav pas. Xweyîkirina pas zehmet e, ne zehmet e? Hûn çawa xweyî dikîn? Tu bikarî ji me re. Zehmet e, mecbûr in xweyî bikin. Xwedê em dane heta niha em wisa xweyî dikin. Bila Xwedê selametiyê bide. Xweyîkirina wê zehmet e û ne zehmet e? Wala zehmet e. Erê Xwedê zehmet e. Xweyîkirina mû çawa xweyî Mesela ez û hevalê xwe qemercî deh meha em ê ji xwe re bikirî, em ê deh meha bikirî, em ê çawa xweyî bikî? Em Xwedê em şîn nadin bexa. Lê em ka û cê dikişîn serê fir em didinê, em avê didinê em tên mal. Ko çi cehûn dikî? Yo nîska ye, yo nûka ye, yo ce ye, yo genim e? Ya pemboyê. Ko pambû? Ko pambû nînî kî? Wallahi ha hemiye bên de. Ey Xwedê. Weke yekemîn ez ji te sehkî ko pambû. Ka ka pembû em didinê em cê didinê em. Ez hîkê çikû ez mezin bibe temaşevanên hêja ez ê bizanim ko pambû heye jî ne baş welê. Belê ka pembû heye. Êde bila bawer bike min nizaniya ko pambû heye. Belê wallahi heye. Êde bila serketiş te re tu her dem xêr û xweşî dabî û spasiya te dikim. Ser çava hatin. Bro navê te bi xêr tu xwe bidî nas. Hemzeyê. Birayê Hemze jiyana koçerî çawa dimeşî? Jiyana koçerî xweşê wê jî heye nexweşê wê jî heye heval. Em sibê li vê dê ne. Mesele bihar e em ê bar bikin. Dema em bar bikin em ê herin herzex. Dîsa ji te re bêjim hemî tek tek bêjim. Belê heta vê de herzexê heta beste ez nizam ka kî war war e kî war e. Dema ji te re tişta were bîra me ez ê bêjim. Paşê tu nebêjî paşê gêrî bi zivir e. Ne ez nabêjim. Tu nabêjî. Em ê herin Cizîrê danin. Piştî Cizîrê em ê herin nav ava. Nav ava em ê herin binê Şernexê. Piştî binê Şernexê em ê herin pira xwe pira xwêdan heye ne weyê. Em ê herin wê dê. Piştî wê em ê herin binê navyanê dane. Piştî em ê herin li besta bara hincê dane. Piştî em ê xirkê besta. Piştî em ê herin ba sinciya. Piştî em ê herin li çemê tehlik. Piştî em ê herin gebo. Heke em alê rastê herin, alê çepê herin. Em ê riya Masîro herin. Piştî yekê milê rastê herin. Em ê herin deriyê Beqik. Piştî em ê herin meydan Casûsê. Ber zozanên tu lê digerê. En zozanên xweş kîj ke? Xwedê eva zozanê xweş bana la me li ba me Edên Firaşî, Firaşîn Hemîde ra xweştir e. Bawer bike Firaşînê cinet e. Ez her dem tîni ziman, dema ez çi Firaşînê me hên gulan û nîsanê yanî xwezayîgê cida, rengê cida, spehîtayîgê cida ez her dem Firaşînê de dibînim. Û tu dema ber peza, carna gurî hatine pezê te? Gurî zehf hatine. Te xwe gurî dîtiye wele? Erê min bi xwe gurî dîtiye. Tu tirsa yan tu netirsa? Ena tu çima yê bitirsin? Ez bibîne ez ji tirsa Na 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 tip te tê ne min. Na valla. Dema bijo te qêr do te çifte berdo ci ço çû pazı te dema. E dema vê dê gudu êre. Eh. Mesela gurî hat. Aha gurî te çi bijî dê. He? Te bijî gurî çi me. Te bijî fişt. Awî gurî anı miyan mi bir ez tê baziyê te erî bînî werî. Hekî berda şo berda hekî kuşt tê şerjêkî. Erê valla. Peki tu gel sax bî. Wê dî tu dema bantkî pazê xwe tu bantkî tu ço bantkî mesela pês tu ço bankî berxa. Em bên xila te beşeri ser. Kewîsal. Çawa mesela mo çawa çêkir? Te bêjî ey la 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 were. Hema da mo bije e. Nuwa kameracı me jî bije e. Pazê pî biçe an dibe dengê wî nas bike. Ay no pê wî naçe. Çimku dengê wî nas nake naçe. Dibe dengê wî nas bike. Ere wallah heval. Berxa mo çawa band kiriye? Wallah bex zorin heval. Şivaniya wa zehf nexweş e. Fêm nakin kiç. Fêm nakin heta mot elimînê rihê mo pêre derkeve. Mesela te bankî berxa te çawa bankî? Te bêjî ey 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 nayê. Nayê. Peki korvanî xweştir e an berxvanî? Xwedê ne korvanî ye ne bexvanî ye. Yek jî nexweş. Yek jî her duka biharê nexweş e. E. Peki mo ber miha bixweş e an ber bizna bi? Ber miha. Allah. Şivaniya xweş. E Xwedê. Bila tu gelê sax bî em spasiya te dikî tu her dem xêr û xweşiyê da bî. Ji Herzexê heta jî ser çava hatî hat. Ne Herzex hat ez Cizîrê hatim. Cizîrê ini min nizanî te Herzexê an Cizîr. Ay çi Herzex çi Cizîr. Tu Cizîrê heta vê ser çava hatî ji bona hatina we zef key xweş bû. Ser çava hatin. Spasiya te dikî. Silav û rêz. Bira navê te bi xêr tu xwe bidî nas. Navê min Seîd e. Birayê Seîd me ji gundî û cîran û hevala pirs kir got axoyê êlê, reîsê êlê, berpirsyarê êlê birayê me ye. Wala ne axa me. Welê gotin gundî û cîran û heval û bêrîvan û şivan û govan û rêncbera welê got me. Got rihspiyê me, berpirsyarê me hemî ew e. Bila ez bim, bila ez bim, bila ez bim. Yani hemî çi hava me temaşe dikin pişt qemerê hemî çi jî keyfa jî Xwedê mezin e, ez ne mezin im, lê wele emir de ez ji hemiyan mezin im. İşte koçer jiyana koçeriyê de kî ji em pê te emir de meztir bi zana nezana berpirsyarê edet û çanda me koçeriyê de em wî dêxî pîşkêşê xwe. Bizani jî û nezani jî em dibijî ji me meztir e Ew jî gotine hebî ne welye ma. Belê welê. Ê. Û vêca jiyana te çawa ne? Çawa dimeşê? Normal e, derbas dibe. Xweş e, nexweş e koçerî? Xwedê xwe xwe baş e. Baş e derbas dibe. Walla xweş e. Em deştê digerin, zozana digerin, em her cîwara dibînin, Xwedê xweş e. Em dinyayê dibînin. Biharê, geyên biharê, geyên biharê yên tê xwarinê tê bikoş me re bijî. Yên geyayên biharê tên xwarin. Kerengên Sûriya. Ey kereng tê xwarin. Soryas tê xwarin. Gûlik tê xwarin. Qiçî tê xwarin. Ez te re bêm sû tê xwarin. Ez te re bêm tolitirş tê xwarin. Ez te re bêjim Sû tê min sû got. Ez te re bêjim sîrik tê xwarin. Ez te re bêjim çî dê bêjim kakûvarek tê xwarin. Kakûvar mantar e ne waya ew kakû. Ew ê spî. Em dibijî kidad e, hin dibijin kar e, hin her herem cê cida. Gidat, gidat, rast e. Ez te re bêjim hêlis tê xwarin. Her heremcê navê cida dibêje. Ev vêje vêja bêje. Ev tiştên her hemî ji tu dixwî. Hevalê qemercî tu bînî mehdrî çiqo xweş e. Wellahî maşallah ji Xwedê re ev qo geyên he elîf b t s cîm h x vîtamîn tê de heye ne a b c de. Ê belê. Belê weye rast e. Tu gelê sax bî em gelê keyf xweşî ba pirsyar êlê tu her dem xêr û xweşî serin û govend û dîlana da bî. Berê temaşevanê jem dengê botan ked û xebatê xwe li gundê Dêra nêv kûçeyên birayên me yên Sêrtê Qîrwa em dikin. Dengbîj hunermend Qoma Hezex Kemaçika xwe va bîye mêvanê me û em jî nêv kûçeyên birayên xwe de ne û. Tu ser çav bî mêvanê me û tu xêr û silamet hatî bawer bike. Xêratên ya em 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 daîm te dibînin kêfa me ji te re tê ji vî xatirê muxteyar wana jî va va erqedaşa hemûşkê va hevalê me hemûşkî. Tu gel sax bî. Her bijî vê civata xweş wî jî sax bin vê civata kurmancî pêşî em yeke şera bêjin anim ê dawetê bêjin em çi bêjin. Mamoste maşallah ji xwe em ê pirsa deng bijî ji te bikî. Maşallah diran devê me danîn yê te xwe zêr in. Camêr ew jî ew jî zanê çawa ya yek carek em çûne cem qaymeqam qaymeqamê Hezexê Vilayet Dildinê. Go yaw go go heydê gul. Min nizanîbû gul çi ye zaf tirkî nizanim. Min jî devê xwe vekir. Go yaw go devê te tişî zêr e go me tihewceyî go tu werê cem me te dawa yardimên me bikê. Hemî zêr e. Heqeten diran devê me de niyê te zêr e. Hema ez derketim. Ê de biro kerem ke û tu ji me re çi bêjî ji guhdar re û temaşevan re. Çi bixwazin ez ê ji we re bêjim. Yekî welê evîndarî, stranî tu bijî. Û ê rixsê jî ew gencê hana jî ve ew genc hemil pey min hat newê dê jî dibê ê rixsê dawetê ji me re bêje. Telefînê we hene. Yekî evîndarî jî bije ji wê rexsê jî. Ê tamam tamam. Ama kuro dilalo terê kudê ez bi te re Lolo şêrînê li ber dilê min o terê kudê ez bi te re û dahaka tu şifêrî tu şifêrekî weke vî qemere ciyê me şifêrekî wilo qencî ez ê bazên û mazotê bikirim jî û teqsî û fîqa ba te re û em ê serekî herine Stenbolê em ê bigerin li Enqera li Wadera. Lolo dilalê dilê min û heka xelkê dinya alemê go kuro ribin û ma ev ya kê kiyê bi te ra. Dere tu ê bêje qirwaşeke jêrî ke wezê bime malê ji ber destê pîreka xwe ra. Ax were lo lo were lo lo were lo lo Ax were lo lo were lo lo Ay lawiko tu xayînî hey lo lo. Ziyatema ziyatema kurko dîno ziyatema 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 rawko dîno ziyatema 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 bê quruş bê ferema Ziyatema ziyatema keçkê dînê ziyatema Lê lê cîranê bira mala we hê ji hebiktirê nêzîktirê mala me ba way lê lê ax were lê were lê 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 ax were lê lê were lê lê were lê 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 cîranê ribinê bira mala me hê jî hebiktirê nêzîktirê mala we ba. Bira di navbeyna orta çadira me û çadira we de sê kulik û çar pênc pencere me. Heye mamoste heye. Û bera wî zemanî fitla şarê kesrewanê işareta min û te ba. De xwezîka ji xêra mala Xwedê re tu wê bi helalitiya Xwedê tu wê bir malîka mala bavê min bana. Bera ev qetê çakêta ev rivinê gumleka li na milê min tune ba. Dronên zêr jî bila tune bîya, dronên zêr. Bera ew jî nebana. Belê tu sax bî, em spasiya te dikî, tu her hebî, tu gelê sax bî, tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Ez jî we maç dikim, ez jî we maç dikim. Bro navê te bi xêr tu xwe bidî Navê min Şervan e. Şervano Şervano tu ser çava bî mêvanê dengê Botan o. Sax bî ser çava xêrê xwedî. Jiyana te çawan e xweş e nexweş e? Wela jiyana me jî baş e îdareyê derbas dibe. Em çi bikin meslekê me yê. Meslekê bav û kalê me yê. Em mecbûr in pê meslekê bav û kalê xwe dewam bikin. Ne wisa yê. Xwedê koçerî ye. Em zistana tên vê dê û em payîz bihara bi rê dikevin. Meselê diçin. Herzexê û Milaqubê û Rastî. Peki şivanî şivanî xweş e nexweş e? Xwedê şivanî nexweş e, picî şivanî zor e. Erê xwedê şivanî zor e. Deke şevê tu vî rê dikevî, tu sê çar saeta rê diçî. Na zer û ziyanê xelkê de şivanî tabî nexweş e. Lê hana zozana mo şivaniya zozana xweş e. Zozan hewayê wê xweş e, berfê wê hene, xwezayê wê temîz in, her tiştê zozana değişik yê yê va da. Tu sax bî, Xwedê silametiyê bide. Sax bî ser serê me hatî ser çava xêrê Xwedê nav gula. Bira navê te bi xêr. Me Hüseyin e. Hüseyin halê te, rewşa te çawa ye? Rewşa min baş e. İdare. Şura walla min ji qey tayrokê li te hatiye hence tu xwe holî. Ez cemidim. Ne waya? Erê oğlum. Xwîna te wey min kêm e, wane? Ez jî zeyîf im. Tu jî wey min zeyîf î lama. Em çi çêkî em ê niho barangê ji te re şer jî bikî bêxî qelî te zanî. Deqene tu zexm bibî deqene mal taze fekî. Ez zexm nabim. Na wala ez zexm nabim. Em çawa çêkî tê kêlwa bistînî? Wallahi wala Xwedê Xwedê zane. Tu her dem vê kêlwê de. Erê Xwedê her wextê ame. Jiyana te çawa ne? Xweş e, nexweş e? Derbaz dibe baş derbaz dibe. Erê Xwedê baş e. Ku tu çi karê dikî? Wala karê me em koceyê dikin. Em heyû xweyî dikin. Tu bexvanî, şivanî. Xwedê cana ji ber bexwazî cana ber miyana firq tune. Erê Xwedê. Xwedê quwetê bide te û tu her dem xêr û xweşiyê de bî û spasiya te dikim. Ser çavê xwe. Berê temaşevan hêja em dengê Botan, bakurê Botanê, gundê Dêra, girêdayê Herzex, pişt me jî çiyayê Gabarê em hatine dawiya bernama xwe. Seveya xwe birîndar, şinavdilên heweyên evîndar, bi xemla çiyê Cudî û Gabar, Şêf Nêgiz û Sisun û Beybînên bakurê Botanê, silam û rêz ji heva hemî temaşevanên hêja re hemî bibînin xêr û xweşiyê de.